Em wek Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Kantona Cizîrê bi serbilindî û rûmeteke mezin fedakariyên şehîdên xwe yên nemir bi bîr tînin û li hember wan bejna xwe ditewînin. Em tekoşîna gelê xwe bi hemû pêkhateyan bilind dinirxînin. Wan gelên ku di nava mercên herî dijwar de bi vîna xwe, bi biratiya jiyana hevpar û bê edaleta civakî ezmûneke demokratîk a pêşeng afirandin. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Kantona Cizîrê tevlîbûna xwe ya tam ji bo seferberiya giştî radighîne û destnîşan dike ku ev seferberî erkekî netewî û exlaqî ye ji bo parastina gelê me û destkeftiyên şoreşa me di salvegera sêzdehan a damezrandina Rêveberiya Xweser Rêveberiya Xweser de em bang dikin ku ruhê berxwedanê û parastina rewa ya li ser ax û rûmetê bibê hişmendî, rêxistinbûn û berpirsyartiyeke kolektîf. Di vê çarçoveyê de em pamerdbûna xwe ya xurt bi parastina destkeftiyên Şoreşa Rojava û nozdehê Tîrmehê re dubare dikin. Ew şoreşa ku berhema berdêlên giran û tekoşîna dijwar a li dijî zilm û terorê bû. Em radighînin ku em ê her dem bibin aliyekî çalak di her pêvajoyeke çareseriyê de ji bo krîzên Sûriyeyê. Baweriya me bi diyalogê wekî vebjarkeke stratejîk heye û em ê çareseriya siyasî ya demokratîk û nenavendî wekî misogeriya mafên hemû pêkhateyan û bingeha aramî û aşitiyê dibînin. Her çend em bengewazî aşitiyê bin jî em dê heman di heman demê de radighînin ku aşitiya rastîn bêyî parastina cewherî pêk nayê. Ger şer li ser me bibe ferz an hebûna û mafên gelê me bibe armanc em ê bi her awayî amade ne ku parastina xwe ya rewa bikin û li dijî Her gefên li ser ewlehî û aramiya herêmê me di nava amadebaşiyê de ne. Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cizîrê têkez dike ku mafên destûrî yên rewa yên hemû pêkhateyan mafên resen û bingehîn bingehîn in. Ev maf ne cihê înkarê ne û nabe Nabe bibin mijarên ti peyman û tawazên siyasî. Em daxwaz dikin ku ev maf di çarçoveya Sûriyeke demokratîk û piralî de di destûrekê de werin çespandin ku wekhevî û edaleta ji bo hemû gelan misoger bibe. Li Kantona Cizîrê em careka din dibêjin ku hêza me Di yekîtiya pêkhateyên me de yên em Kurd, Ereb, Suryan û Asûr, Asûrî ne. Me di dirêjahiya dîrokê de bi hev re jiyan jiyan kiriye û em û em ê di pêşerojê de jî bi hev re bijîn. Xwîna şehîdên me li ser vê axê tevlî hev bûye û her kesî mil bi mil ji bo azadî û rûmeta û jiyana hevpar feda feda kirine. Em soz em soza xwe nû dikin ku em ê heta dawî li ser prensîpên Rêveberiya Xweser dilsoz bimînin. Her wiha em têkez dikin ku em wekî Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cizîrê heta ku rewşa ewlehiyê li herêmê bi cih bibe dê seferberiya giştî de berdewam bin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne, sax in ti carî namirin, berxwedan jiyana.